Temaşevanên hêja ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext em bi xêrhatina we dikin di xelekeke nû ya bernameya Kurdvîzyon de. Dem baş temaşevanê hêja. Karanîna çekên kîmyavî li Sûriye û êrişa Amerîka ya vê derê bûye sedema têkveçûna têkiliyên Amerîka û Rûsya. Di vê demê de Wezîrê Derveyê Amerîka Tillerson serdana Rûsya kir û bi Wezîrê Derveyê Rûsya Rûsya re hevdîtinik pêk tîne û di heman demê de jî Netewên Yekgirtî hewl dide ku lêpirsînek berfireh ji ber karanîna çekên kîmyavî ya li Sûriye bike. Wezîrê Derve yê Amerîka Rex Tillerson bi seredaneka dûrojî gehişte Mosko bi hêviyên kêmkirina piştevaniya Rûsya bo rejêma Serokê Sûriye Beşar el Esed piştî bikarînana çekê kîmyawî li heftiya borî dijî sivîlan û hêrişa mûşekên Amerîka bi ser bingehên leşkerê Sûriye wekû tolhildan bo kirdara leşkeriya Sûriye li Xan Şêxûna herêma Edlibê. Koçka Spî Kremlin gunehbar kir bi haydarbûnê li ser hêrişa kîmyawî ewa Serokê Sûriye biryar li ser dayî. Wezîrê Derve yê Amerîka li kombûna Mosko rijdî li ser armancên hevbeşên Amerîka û Rûsya dike. Our meetings today come at an important moment. Kombûna me ya îro di demek zor giring de têt. Em dikarîn armancên hevbeş ron bikin, heta ku em li ser tektîkan rêk nekevin. Lê bersiva Wezîrê Derve ya Rûsya pitir li ser qanûniya kirdara Amerîka bû li Sûriye ku metirsiye li ser berjewendiyên her du welatan li Rojhilata Navîn. Helbet ez behsê daxuaniyên vê dawiyê nakim. Ew hêrîşên bi ser Sûriye hatin kirin ne qanûnî bû û Serok Botîn helwestê xwe diyar kir û girîng e em xwe ji van kerdaran dûr bixin. Wezîrê Derve yê Amerîka ji berî bigehte Mosko û piştî kombûna G7 li Îtalya hêrişa mûşekên Amerîka bi berjewendiya xwe ya nîştimanî dît û waheye bandorê li ser danûstandinên Mosko biket. Last week Bashar al-Assad's regime. Li heftiya borî rejêma Beşar el-Esed hejmareka hevwelatiyên xwe bi çekê kîmyawî kuştin. Hêrişa mûşekan bersiv bû bo serkarînana çekê kîmyawî ku di berjewendiya nîştîmaniya Emrîka de ye. Em naxwazîn çekê kîmyayî bikevte destê têroristan de, wa heye dijî Emrîka jî bi kar bînin. Biryare Civata Ewlekariya Netewên Êkgirtî dengî li ser bernivîsa biryarekê bidin û tê de daxwazê ji hikûmeta Sûriye bikin hevkariyê biket digel lêkolînê li ser gumana bikarînana çekê kîmyawî ku di wê hêrişa asmanî ya çarî vê mehê nizîkê 900 kesan jiyana xwe ji dest da. Rûsya dibêjit opozisyona Sûrî berpirs e li ser embarkirina çekê kîmyawî li Xan Şêxûn û li dema bo armanca balafirên Sûrî wa xuya kir ku hikûmeta Sûriyê ew hêrişe pêk înaye û lêkolîneka durist li ser vê bûyerê gerek e. Serokê Rûsya dibêjit ewî zanyarî hene li ser kirdarên wekû ya Xan Şêxûn li cihên diyên Sûriye bête kirin da hikûmeta Sûriye pê bête gunehbarkirin. Me zanyarî ji gelek çavkaniyan heye ku kirdarên dî yên provokasyonê hene li cihên dî yên Sûriyê dêne amadekirin wekû gundewarên Şamê û nexşe heye çekê kîmyawî li wêrê bête komkirin û bikaranîn. Ev e hejî lêkolînê ye û em dê vê daxwazê bigehînine Neteweyên Yekgirtî. Lê Wezîrê Berevaniya Amerîka çi guman nîne li ser bikarînana çekê kîmyawî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve û piştrast kir ku siyaseta leşkeriya Amerîka li Sûriye nehatiye guhartin û armanca Amerîka ya sereke nehêlana DAIŞ'ê ye. Last Tuesday on the fourth of April. Li roja sêşema borî çarî vê mehê rejêma Sûriya hêrişeke kîmyayî dijî miletê xwe pêk îna û min bi xwe pêdaçûn bi ser zanyarî û agahiyan de kir û guman nîne ku rejêma Sûrî berpirs e di biryardanê û bicihkirina hêrişa kîmyayî de. Wek bersiv, Civaka Parastina Niştîmanî ya Amerîka pêşniyaza kirdarên diplomasî û leşkerî gihandina Koşka Spî. Pêşeroja tevlîbûna Amerîka di nav Sûriye de hêjta ron nîye. Li aliyekê balyoza Amerîka bo Netewên Êkgirtî Nikki Haley dibêjit, Amerîka amade ye kirdareka zortir dijî hikûmeta Sûriye bikitin, li dema Serok Donald Trump piştrast dikit ew derbasî Sûriye nabit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Serokê Amerîka Donald Trump hewl dide fişarê bide ser Serokê Rûsya Vladimir Putin ku piştgiriya Esed neke. Di demekê de wek we di raportê de dît Wezîrê Derve yê Amerîka Rex Tillerson serdana Rûsya dike. Gelo Amerîka ta kîjan astê dikare bihêle Rûsya dev ji rejîma Esed berde? Ji bo ronîkirina vê babetê em bi xêrhatina parêzer Abdullah Îmam dikin ku ji Almanya bi riya Skype bi me re ye. Dema te baş kekê Ebdullah em eger em bidin ber çavan ku ew hewl didin wek dibê piştgiriya Rûsya ji ser rejîma Esed bibirin bi nerîna te wê ev serdan ta kîjan astê bi ser keve di vê erkê de? Belê dem baş kekê Saleh. Di baweriya min de berî vê serdanê hinekî gav neçêbûn ji layê Amerîkî Amerîkiyan de û ji layê Ewropiyan de jî ji bo serkeftina vê hevdîtina navbêna her du wezîrên derve yên Amerîkî û Rûsî de. Piştî ew lêdana Amerîkî ya bi 59 rakêtan li metarê Şuayrat li Sûriyê wedî mesele germtir bû, gurtir bû navbêna her du layan de û ji alî Amerîkî de zimanê Amerîkî jî wek dibê bi şiddettir bû di derheqê Sûriya de û û wek berê di ku Donald Trump û îdara wî birêvebirayatiya wî digotin şerê şerkirina terorîstê û terorê û DAIŞ li cem me Di destpêka programa me de ye, destpêka plana me de ye û mesela Beşar Esed jî hîn pişt re bû. Anha Beşar Esed yanî bûye axaftina rojane di di axaftina Amerîkî de. Tiştê ku pêk hatî di va çend rojê dawî de Wezîrê Derve yê Amerîkiya bi yanî bi zimanekî aşkere got ê me êdî nema malbata Esed tê qebûlkirin ji bo hukimkirina Sûriyê. Eva wek divê hevrêzeke aşkere bû. Pişt re ew civata her heft dewletên pîşesaz ên mezin çêbû û biryara wan gotin em ê sizayên di derheqê Rûsya de bihêlin Heta hevdîtin çêdibin navbêna Amerîkiyan û Rûsan de. Belê. Yani Baş e keke Evdala. Dixwestin sizayekê bikin. Pirs di vir de ew e ku em dizanin berê nakokî di navbêna Rûsya û Amerîka de here ne di derbarê Sûriyê tenê de, li derbarê gelek babetên din de. Di vir de gelo Rûsya bi nerîna te û bi xwendina te wê bêhtir bi aliyê Êranê û hêza wek bê rejîma Sûriyê ve biçe an jî wê vegere wekû berpirsên Amerîkî gotibûn em dixwazin ew vegere hevalbendiya Amerîka li şûna hevalbendiya rejîma Sûrî û Êranê. Min jî dixwest vê bêjim yanî ew gavên ku hatinî avêtin Rûsya kirine quncekî teng wek dibêjin. Rûsya heger li şûna xwe bimîne li gel Êran û li gel rejîma Beşar Esed û li gel Koriya Bakur Ku wek xwe bimîne wê Rûsya derîbeyek mezin bide ne tenê ji layê Amerîkiyan ve ji layê her heft dewletên pîşesaz de jî. Yanî wek pelek tehdîdê ji ji layê wan her heft dewletan de hebû behsa sizayan bû, behsa uqûbatan bû lê ew sizayana hîştin ji bo yanî derfetek hîştin ji danûstandinên dîplomasî navbêna Rûsan û Amerîkiyan de Yani wek dextekê, wek fişarekê li ser Rûsya, heger Rûsya li şûna xwe bimîne û helwesta xwe neguhêrê, wê derbiyek mezin bide ne tenê di warê siyasî û Kekê Abdullah, eger eger hat û Rûsya wek dibê helwesta xwe guherand û bi aliyê em bibêjin Amerîka ve hat, wê demê çareseriya Sûriyê wê çawa be? Em dizanin opozisyona Sûriyê ne li hev e. Wê çareserî dîsa çareseriyek siyasî be an jî wê destêwerdaneke leşkerî be ji aliyê civaka navnetewî ve? Yani mesela opozisyona opozisyona Sûriyê eger rêkeftinek navdewletî hebe ji bo çareserkirina rewşa Sûriyê û eger lihevkirinek navbêna Rûsya Rûsya û Amerîka de hebe yani opozisyon bi rengê ku tê xwestin çê dibe. Opozisyon wextê werê xwestin dikarin wek heyî bihêlin, wek Hey'a Ulya lil Mufawedat bihêlin, dikarin minasatê çêbûyî tevlê bikin, yani rengekî ku tê qebûlkirin ji bo bibe bedîl yan ji bo merhela întîqalî îdare bike wê çê bibe û berê jî ew cewlatê Eger tu Keke Abdullah eger tu Kurdî bersivan bidî wê rola Kurdan di derbarê wek dibê vê yekê çareseriyê de hebe bi Kurdî erê yan na? Dibêm wê hebe rola Kurdan bes divê ji layê Kurdan de wek dibêjin amilê zatî hinekî li xwe vegerin wê rola wan baştir bibe. Di plana çareserkirinê de bêyî Kurdan ve mesela çareser nabe. Belê gelek spas parêzer Abdullah Îmam tu ji Almanya bi rêya Skype me re bûyî spas bo beşdarbûna te. Nûçegihanê Dengê Amerîka Zana Emer hevpeyvînik li gel şewirmendê Hêza Sûriya Demokrat Nasir Haş Mansûr re pêk aniye. Bi taybetî êrişa Amerîka ya li Sûriye babetek sereke li herêmê û birêz Mansûr dibêje ev êriş ne bi tenê ji bo rejîma Sûriye hişyarî ye. Di heman demê de jî ev hişyarî ji bo Rûsya û Îranê ye jî. Agahiyên berfirehtir di vê raportê de ye. Di hevpeyvînek taybet ya Dengê Emerîka bi Şêwirmendê Fermandariya Giştî ya Hêza Sûriyaya Dîmoqratîk Qesedê Tektor Nasir Hac Mansûr derbeya leşkerî ya Emerîka ji rejîma Sûrî re nirxand. Tektor Nasir dibêje ku pir mesajên siyasî di derbeya leşkerî de hebûn. Ne tenê ji bo Sûrî lê ji bo Rûsya, Îran û him ji bo dewletê din jî hebûn. Di riya Sûrî re gelek mesaj di vê derbê de hebûn. Mesaj ji bo Rûsya hebûn, ji bo nîzam hebûn, rejîmê hebûn, ji bo Îran hebûn, ji bo hemî hêzê dinyayê ge êdî siyaseta îdara Emrîkî nuh eva gava ewil e jê tê avêtin û êdî wê dewam bike û mesele di cidî ne hinek xetê sor hene di hundirê wan xetê sor de hundirê wan siyaseta hanê a ge nuh îtîmad dike wê bi hemî cidiyet serkar bike. Doktor Nasir dibêje ku bandoreke erênî ya derbeya leşkerî li ser projeya çareseriya siyasî li Sûriyeyê heye. Herikandina meseleta çareseriya siyasî di hundirê Sûrî de bi şeklekî pozîtîf wê tesîrayê hebe. Belkî him rejîmê tesîr bike ji bo ge karibe bêtir bi alî çareseriya siyasî bike. Encex heger mere bixwaze mesela çareseriya siyasî gişî nîqaş bike, bi rastî ez nabêjim wek vê derbê lê pir guhertinê siyasî di mueskerê din jî digerek bê kirin. Ez DAIŞ, Nusra wana Muesker hesab nakim. Yanî ev ê ge bin navê muaredê di bin navê opozisyona Sûriyê de kar dikin, ew jî guhertinek cidî ji wan re lazim e. Bandora derbeya Amerîkî ji bo rejîma Sûriyeyê gelo heta kîjan radeyê wê şerê li dijî DAIŞ'ê bi bandor bike? Gelo Qesedê çawa vî mijarî dinerxîne? Ji xwe Yanî Rêveberiya Amerîkî gotibû em ê meselê şerê dijî DAIŞ û dijî terorê em ê xurt bikin. Ji ber wî hawî ev lêdana hanê heger mere fehm bike û gerek mere werê fehm bike di çerçofeya êdî şerê li dijî terorê, şerê li dijî DAIŞ û Qaîdê û û ez bawer im wê dema pêş de gelek rê yanî rêxistinê din jî bigihêne Û xisûsen eger ev nerînêge Emerîkî terh dikin ji bo meselê Ixwan Mislimîn jî hesab bikin wek rêkxistinek terorî, ez bawer im ev ya wê bandorê xwe yî pir pozîtîf bide ser rewşa Sûrî. Belkî hinek tişta zehmet bike, encex guhertinêge çê bibin jî wê cidî bibin. Li ser pirsa ku heta kîjan radeyê derbeya Amerîkî wê rê li ber bikaranîna çekên kîmawî bike di pêşerojê de, Doktor Nasir Hac Mensûr dibêje ku wê rê bê girtin lê hin mijarên din jî bi xwe re anîn holê. Yanî ez werê eşkere bêjim ev derba Amerîkî ji metarê şiîra di yanî meselê derba kîmawî a Xan Şêxûn wana tecawuz dike armancê wê. Yanî êdî divê îdara Amerîkî wê daha aktîf di vê mesela hanê de wê xwedan rol û bandor be. Ha ji ber wî havî ne tenê ji bo şolandina sîlehê kîmawî wana tenê wê bandorek wê hebe, ji bo çareseriya siyasî bi tevayî de ne tenê ew jî belkî hinek denge tewazinatê di mentiqê de hene tesîr bike û heta ser asta cîhanî de Êdî ew Amerîka awerê mulaim, awerê bêdeng, awerê aştîxwaz, awerê yanî tenê di hinek mudaxela de mehdûd bimîne. Êdî wê ev mesaj e yanî. Hêjaya balkişandinê ku Hêza Sûriyeya Dîmoqratîk Qesedê bi daxuyaniyeke fermî êrîşa kîmawî ya rejîma Sûrî li Idlibê şermezar kir û doz kir ku sûcdarên komkujiyê Bê ceza derbas nebin. Zana Omer Dengê Emerîka, Hesekê. Çalakvan û berpirsên Sûrî dibêjin hikûmeta Sûriyê û serhildêran derdora sê girtî û neh term bi hev guherandin wek parek ji rêkeftineka berfireh ji bo valakirina çar navçeyên dorpêçkirî. Endamekî Komîta Hawarçûnê ya Fûa û Keferiya ku gundên dorpêçkirî ne li bakurê rojavayê Sûriyê got, Ev gava han bi çavdêriya Hîva Sora Sûrî bû. Medya leşkeriya serhildêran got wan heşt jin, çar zarok û heşt term berdan. Milîtanên alîgirên hikûmetê ji aliyê xwe ve 19 çekdar û termekî berdan. Jinên Ereb li bajarê Minbicê li bakurê Sûriyê tevlî rahênanên leşkerî dibin ji bo şerê dijî çekdarên DAIŞ. Raporta peyamnêrê me li Kobaniyê roniyê dide ser vê babetê. Ev cara yekemîn e ku jinên Ereb beşdarî karê çekdarî dibin. Piştî perwerdeya ku du mehan dirêj kir, sih şervanên jin ji bajar û gundewarên Minbicê ku ji pêkhateya Ereb in tevlî Meclisa Leşkerî ya Minbicê dibin. Fermandara Dewreya Perwerdê Roj Xabûr da zanîn ku perwerdeya wan bi alîkariya hêzên Emrîkî bû û şervanên nû li ser hemî beşên çekan hatin perwerdekirin û niha ew amade ne ku beşdarî qadên şer bibin. Ev akademî destpêkê Akademiya Hevalê Jinê yê Ereb e. Taybet hemî hevalê Erebê Munbicê ne. Eslê xwe hemî ji Munbicê ne. Jimara wan 30 endam in. Hem di meha ev perwerde dirêj kir. Milê îdeolojîk, milê siyasî hem leşkerî jî hat dîn. Tê zanîn ku herêma Minbicê herêmeke êlî ye û rakirina çekan ji aliyê jinan de ne hêsan e. Lê dîtina şervanên YPJ û şerê wan li dijî DAIŞ bandora xwe da ser jinên Minbicê. Her yek ji keçên ku biryara rakirina çekan girt ji sedemekê bû û her yek ji wan anî ziman ku zext û zora ku wan ji DAIŞ'ê dît sedema sereke bû ku ev biryar bigirin û beşdarî şerê li dijî DAIŞ'ê bibin. Ez tevlî civaka leşkeriya Minbicê bûm ji bo berevaniya mafê jinan bikîn. Her wiha em tolvedanê ji DAIŞ'ê vekîn. Dema min ji malbata xwe got ez dê tevlî civatê bibim, wan erê kirin û piştgiriya min kir. Bi destpêka şerê navxweyî li Sûriyê li herêmên Kurda jinên çekdar derketin holê û rolekî girîng lîstin di şerê li dijî grûpên çekdar yên ku êrîşa herêmê kirin. Lê civaka Ereb wekî Kurdan jinên çekdar qebûl nedikirin. Lê niha piştî ku jinên Kurda dîtin nêrîna wan tê guhartin û êdî jinên Ereb çek radikin û beşdarî jiyana leşgerî dibin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Gundewarên Minbicê. Demek gelek nêz ji bo referanduma Tirkiye maye û partiyên siyasî jî çalakiyên xwe roj bi roj xurtir dikin. Yek ji wan partiya HDP ye û çalakiyên wan li Stenbolê berdewam e û mêtingê pêk aniye. Nûçegihana Dengê Amerîka Zozan Yaşar jî beşdarê vê mîtîngê bû û ê di derbarê çalakiyên HDP'ê de me agahdar bike. Zozan tu xêr hatî bername me. Spas Aram. Zozan tu dikarî behsa çalakiyên partiyên HDP'ê bikî? Gelo di vê rewşê de çalakiyên xwe çawa dikarin cih bînin? Belê Aram wekî ku hûn dizanin ji referanduma Tirkiyeyê re tenê sê roj ma û wekî ku hûn dizanin Tirkiye di rewşa awarte de diçe referandumê û ev jî bi xwe re rewşekî neadîlane derdixe holê ku HDP serê ewil de kempenya xwe diyar kiribû ku yê bêje na û di vî warê de xebatê xwe dest pê kiribû. Di vî warê de gelek rastî astengiyan tên li qadan, li stand dema vekirina standan an peywirdarên wan tên binçavkirin. Niha îro jî hat diyarkirin ku 177 Endamên HDP'ê hatine binçavkirin û li hemberê HDP'ê li dijî HDP'ê operasyon berdewam dikin. Li qadan jî dema xebatên ji derbarê referandûma qanûna bingehîn de pêk tên rastê astengiyan tên. Em dikarin di vî rewşê de vana bibêjin û di derbarê pirsgirêkên ku HDP dijî de me raportekî raportekî amade kir ku raporta me taybet niha hûn dikarin temaşe bikin. Partiya Demokratîk a Gelan mîtînga xwe ya ji guhertina 18 xalên qanûna bingehîn re na li Kadıköya Stenbolê bi girseyek mezin li dar xist. Ji ber ku ew roj mîtînga AKP'ê hebû û gelek rê girtî bûn, Di derbarê mîtîngê de gelek astengî derketin holê. Kurdên ku li Stenbolê dijîn li qada mîtîngê hatin gel hev û wiha ji kameraya me re axivîn. Ji bo Cizîrê, ji bo Surê, ji bo Nisêbîn, ji bo Amedê. Ji bo Sûrê hayır, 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 na, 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 na. Memlekette özgürlük mücadelesi. Emrê me li vî welatî di têkoşîna azadiyê re derbas bû. Ji bo rojên baş em dibêjîn na û em ê têkoşîna xwe berdewam bikîn ji bo girtiyan, ji bo yên hatîn kuştin û ji bo xwezayê. Her wiha Hevşaredarê Bajarê Mêrdînê Ahmet Turk ku bi tayînkirina qayûm ji karê xwe hatibû dûrxistin, Sirri Sureya Önder, Pervîn Buldan, Garo Paylan û gelek siyasetmedar beşdarê mîtîngê bûn. Pervîn Buldan ji Dengê Amerîkayê re pêvajoya referandûmê û ji bo Kurdan girîngiya wê nirxand. Wê diyar kir ku guhertina 18 xalên qanûna bingehîn mafê gel nade ber çavan û dibê ji bo Tirkiyeyê qanûnekî bi rêk û pêk lazim e. Yani 18 maddeden oluşan. Di 18 maddeyên qanûna bingehîn ya vê referandûmê ewa ku bê pêşiya dengderan çi tişt ji bo azadiya gelan û demokrasiyê tune ye. Ji ber vê yekê em bêjîn na. Em dixwazin qanûna bingehîn ya nû daneyîn ber desthilatdarên Tirkiyê. Ji ber vê yekê em bangî ji hemû aliyan dikeyn yên ku hatîn binpêkirin ku piştgîriyê bidin na. Li seranserê Tirkiyeyê mîtîngên referandûmê berdewam dikin û di vê çarçoveyê de li gelek cîhan jî êriş pêk tên. Ji aliyek din ve jî HDP di mîtînga xwe de bal kişand ser greva birçîbûnê ku ji 15 Sibatê vir ve gelek girtî ji bo bal bikişînin ser çareserkirina pirsgirêka Kurd ji ber rewşa awarte, şert û mercên girtîgehan, Girtina Rêberê pkk Abdullah Öcalan û ji nû ve avakirina şert û mercên muzakereyan di greva birçîbûnê de ne. Hevşaredarê bajarê Mêrdînê Ahmet Turk ku bi tayînkirina qayûman ji karê xwe hatibû dûrxistin û demek di girtîgehê de mabû, diyar kir ku ev pêvajo hem ji bo gelê Kurd hem jî ji bo gelê Tirk girîng e. Hemû gelê Kurd, gelê Tirk ji bo pêşeroja xwe li hemberî vê siyasetê, li hemberî vê referandûmê derkevin. Em bawer in gel bi sala zulm û zor dîn, lê di vê demê de bi baweriyek mezin ji bo jiyanek azad, ji bo demokrasî gel nêzî hev bibin û gel dê tev dê li hemberî vê faşîzmê, vê şovenîzmê, vê totalîter rejim derkevin. Belê Zozan wekî tê zanû gelek parlamenterên HDP û hevserokên we jî di girtîgehê ne û bi taybetî Selahattin Demirtaş gelekekî bandordar bû di çalakiya de. Gelo nehebûna we bandorekî ça li ser çalakiyên HDP'ê çêdike? Belê em dikarin bibêjin ku piştê hilbijartina heftê Hezîranê bi rastî jî Demirtaş bandorekî gelek mezin li ser Tirkiyeyê çêkiribû ku yekên bi siyaseta xwe wekî karîzmatîk dihatin zanîn û ev jî bandor li ser siyaseta HDP'ê ya Tirkiyeyê bi gelemperî çêdike. Niha ji ber ku ew di girtîgehê de ye xebatên wan ê di derbarê referandûmê tên astengkirin û li qadan nikarin dengê xwe bigihînin gel. Tenê ne ew hem parlamenterên din jî gelek kes di bin çavan de ne, di girtîgehan de ne. Ew gelek astengî bi xwe derxistin. Belê, nûçegihanê Dengê Amerîka Zozan Yaşar ji Îstanbulê agahî serdana kir. Gelek spas. Spas xweş. Zîdetirê 50 milyon hemwelatiyên Tirkiye yê roja Yekşemê biçin ser sindoqan û yê biryara dawî ya referandûmê bidin. Eger ev referandûm ji bo AKP serfirazî derbas bibe, wî demî qanûna bingehîn û sîstema serokatiyê tê guhurtin. Di derbarê vê referandûmê de Enstîtuya Rojhilata Navîn ya li Washingtonê konferansek taybet pêk anîn û hewl dan ku pirsên di derbara referandûmê de bipirsin. Demek gelek nêz ji bo referandûma Tirkiye maye û partiyên Tirkiye jî çalakiyên xwe yên derbarê referandûmê de roj bi roj zêdetir dikin. Bi taybetî partiya akp di axaftinên mîtîngê xwe de zimanekî gelek tund kar tîne û gelek aliya rexne dikin. Enstîtuya Rojhilata Navîn ew e ku bingeh wê li Washingtonê konferansek taybet li ser referandûma Tirkiye pêk anî. Ji Enstîtuya Brookingsê Omer Taşpınar jî axaftinek pêk anî û bal li ser encamên referandûmê kêşand. Di bin şertên normal de ez li benda erê me. Rewşa awarte ya Tirkiyeyê berdewam e. Opozisyona Tirkiyeyê di vê rewşê de nikarin çalakiyên xwe pêk bînin. Dibe ku encam bibe na jî. Bi nêrîna min eger nabît divê ev 53% an jî zêdetir bît. Ji ber ku na nêzî 50% be, wî demî nerazîbûn dê derkevît. Her dem tê gotin hilbijartinên Tirkiyê azad in. Lê gelek diyar e ev hilbijartine yê ne azad be. Ji Enstîtuya Wilson Center Amberim Zaman ji di axaftina xwe de bal kêşand li ser tiştên dikare bandora xwe li ser encamê referandûmê bike. Erdogan gelek behsa avakirina piran rêyan dike. Ev jî bandorê li ser biryara xelkî çêdike. Ji ber ku ew dizane gel daxwaza çi dike. Çalakiyên opozisyonê gelek lawaz in. Kesekê ku dikarî bi rastî bandora xwe hebe Selahattîn Demîrtaş bû. Ew jî di girtîgehê de ye. Roja Yekşemê nêzê 55 milyon hemwelatiyên Tirkiyeyê biçin ser sindoqan û yê biryara dawî bidin. Eger ev referandûm ji bo AKP erênî derbas bibe, wî demê qanûna bingehîn û sîstema serokatiya Tirkiyeyê bê guhurtin. Nûnerê HDP'ê yê Washingtonê Mehmet Yüksel jî piştî konferansê nêrînên xwe ji Dengê Amerîka re parve kir û bal kêşand li ser encamên referandûmê. Ez bawer nakim akp wendakirina xwe qebûl bike. Ê bi rengekî dîn dixwaze bixwazibe ku paş ve bizivire. Ne akp tabî taybetî Erdogan. Nerehetî di hundirê akp de jî hene dijî ew otorîtarbûyîna Erdoganê lê nikarin dengê xwe dorxin. Ji bo wê jî em gerek rewşa hilbijartinê binêrin berî ku her tiştê bêjin. Rojên jimare ji bo referandûma Tirkiye maye û pirsa herê pêş dikeve niha ka Tirkiye yê sibeha hevdehê çawa ji xew rabe û demik nêz de ev pirs yê bersiva xwe bibîne. Di tevliheviya bûyeran de rastî gelek caran nixamtî dimîne. Mijarên ku ji bo xelkê xemên rojane ne û pala wan dikişînin, em li gel mîvanên xwe bi awakî serbixwe û bêalî guftûgo dikin. Şopandina rastiyê bi riya parvekirina bîr û boçûnên cûrbecûr, Ew bingeheke sereke ye bi rastî ji bo avakirina pêwendiyekê û herwiha baweriyê li gel temaşevanan. Belê temaşevanên hêja em li Tirkiyê dibînin û diçin bi Amedê teqîna ku bingeheke polîs ji xwe re kiribû armanc li wir ew êrîşeke terorîstî bû li gor berpirsên Tirkiyê. Ji bo agahiyê berfirehtir di vê derbarê de peyamnêra me li Amedê Xecîcan Farqîn ha bi riya Skype bi me re ye. Dema te baş Xecîcan agahiyên nû çi ne di vê derbarê de? Belê dema we jî baş. Agahiyên nû a rastî daxuyaniya Wezîrê Karê Navxwe yê Tirkiyeyê Suleyman Soylu do gotibû ku yanî ev êrîş di encama wextê tamîrkirina wesayîteke zirxî de pêk hatiye lê encam êrîşeka terorîstî ye. Û di tunelekê hatiye kolandin 30 metre avahiyekî li rex avahiya gerînendaya ewlekariyê hatiye tespîtkirin ku ew di wê derê bombe hatiye barkirin û teqandin. Îro dîmenên wê tunelê hat belavkirin, her wisa fotografê wê derê hatin belavkirin û ji xwe hûn zanin ku HPG, Hêzên Parastina Gel jî bi daxuyaniyek ragihand ku ev êrîş ji aliyê endamê wan pêk hatiye. Evana yanî agahiyên nû ne li ser vê teqîna ku li Amedê çêbû. Belê Xecîcan em ez dixwazim yanî cureyê ku pê teqîn bûyî hinek nakokî li dor wê hebûn. Yanî ew teqîna ku bûyî ziyana ku hebûyî gelekî berfirehtir bû ji tiştên ku bûyî bi rastî? Bi rastî jî yani ev teqîn herê weka a meha mijdarê ku şeş meh berê pêk hatibû qasî wê mezin nebû lê wezîr got tonek pexemenî hatiye bikaranîn. HPG jî di daxuyaniya xwe de gotiye du ton û nîv pexemenî hatiye bikaranîn. Yan çaleka pir mezin çêbû kekê Salih Şo a rastî do wextê ku ew dîmen derketin kuşif bû ku ev êrîşeke bombeyî ye lê ji ber daxuyaniya wezîr Soylu Mecbûr her kesî anî ziman ku gotin na ev ya piştî tamîra wesayîta zirxî bû. Gotegotên bi vî rengî hebûn. Pêşî digotin muhîmat hatiye teqandin, hinkî kesa gotin tunel heye lê doh me piştrast nekir. Belê spas Xecîcan peyamnêra me ji Amedê te bi riya Skype bi me re bûyî spas bo beşdarbûna te. Ez jî spas dikim ser çava. Serokê Îranê yê berê Mehmûd Ehmedî Necad dê bibe kandîdê serokatiya welêt di hilbijartinên meha bê de. Ehmedî Necad berê gotibû ku ew nabe kandîd piştî ku Ayetullah Elî Xamîneî şîret lê kiribûn ku nebe, lê gelek radîkal hewl didin ku kesek hebe li beramber Serokê Amerîka Donald Trump derkeve. Serokê Nermerêyê Îranê Hesen Rûhanî ku rêkeftina navokî li gel hêzên cîhanî guftûgo kir, pêşbîne ku careke din ew jî bibe kandîdê serokatiyê. Belê bînerên hêja li vir em digihin dawiya evê bernameya xeleka vê heftê ta careke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de û niha jî bi xatirê we. Xatirê we ser çav.